Dem baş keçikno, çawa ne? Hêvîdarim ku hûn baş bin. Îro dixwazim pêşwekim rûtîna xwe nî rojane bê çawayî. Berî gişî ez tonor datînim. Tonor hewlo rûyê xwe şil dikim. Ji bo rutûbet têkeve. Piştî te rutûbet kir, îja tê dest bi sêrom bike. Sêrom ew jî vîtamîn tê de ne û rutûbetê dixe rûyê te de. Ziha bike, bi şînkek te hebe. Sêroma dora çav, heger çavê we ziha be. Piştî wê tê krêma rokê deyne, tê hewlo tu tilîkê xwe te krêma rokê gerek tu deyne. Û ew jî erê gelek e, bes wê ana vexwe ew jî nahêle ku şewqa rokê rûyê we xira bike. Hewlo rûyê min derket, piştî wê na rûyê min dibiriqîne. Dema we bîne xweş û hew.